Belê temaşevanên hêja ji bo guftûgoya bêhtir li ser van babetan bi taybetî Kongreyê Sûtşî û rêkeftina Partiya Pêşverû li gel Bereya Demokratî li Şama paytexta Sûriyê li ser van her du babetan niha cîgirê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Berêz Ebdulbasit Hemo li gel min e. Berêz dema te baş be, eger em ji Kongreyê Sûtşî dest pê bikin, Rûsya ragihand ku di berçileya bê de wê ew kongir bê lidarxistin, hûn wekû hevpeymanî hûn ê tê de beşdar bin yan na? Berê her tiştî var baş ji bo temaşevanan. Biryara hevpeymaniyê beriya sê çar roja baş hat axaftin. Biryar ew e ku naçin Sûçî. Û taybet jî hate nirxandin Astana û Cinêv û Riyad. Yek ji wan xala jî mesela Sûçî bû. Lê baweriya min de biryara dawî bi tevayî wê gelek tişt bêne meydanê ji ber taybet va her du roza çar pênc roje tê di du 22 24 wek tê diyarkirin Kongreyê Riyadê li dar dikeve. Baş e, Kongrê Riyadê wê çi guhertinê bike di nerîna we de ji bo beşdarîkirin yan jî nebeşdarîkirin di Kongrê Sûçî de? Sûçî heta niha wek opozisyon heta niha erê nekiriye û naxwazê herê wê konferansî ji ber ku ewlewiyetê didê bêhtir didê mesela Kongra Riyadê û çûna Cinêvê ji ber ku metirsiya opozisyonê bi taybet û Baş e mamoste Abdulbasit lê Rûsyê di Gatilov dibêje yanî armanca wan ji Kongreyê Sûçî ew e bilezkirina çareseriya krîza Sûriyê yanî wekû berdewamiyek ji Cinêv û Asîtana bi nav dikin. Çima hûn li Sûçî beşdar nabin? Zane yanî hinekî cudabûn heye. Rûsya roja roj e piştevaniya rejîmê kiriye û kêleka rejîmê sekiniye li hemberî opozisyonê û ev ne ji niha ve ye, ji destpêka şoreşa Sûrî ve heta niha îro Rûsya wek terefekî rejîmê ye tev li çavdêriya wê di Kongreyê Cinêvê de û di Astana de lê bi çavê erênî Rûsya namêzêne opozisyon, ew dibînin bêhtir piştevaniya rejîmê ye. Ji ber wê yekê jî ew garantiya mana Beşar Esed û çûna Beşar Esed de leyîstikeke di Sûriyê. Ji ber wê yekê opozisyon dîtina wê ne erê ye ji bo Sûriyê bêhtir Kongreyê Riyadê li gorî encama Kongreyê Riyadê û civata Kongra Riyadê wê ji bîna Cinêvê wê de zelal kirin. Ewana Bawer nakim heta niha ew biryara Sûçî serê 100% bi hemû hêlên opozisyonê yan jî weke ku tê xuyakirin wê bi ser kevê wê bê amadekirin. Wek çawa hate danî piştre jî ji paş ket lê baweriya min de piştî pênc roje dî li Riyadê kongreyê di du wa tê derxistin. Li gorî encam û levkirin û derketina biryara siyasî di hundirê Riyadê de ew ê bi gelekî bandorekî Li hundirê Sûçî bike ya ava bê ya ava nebe. Çawa ew bandorê bike mamoste Abdulbasit? Yanî mebesta te eger hûn û platformên din hûn negihên yek nerînê û naçine Sûçî? Ew wek min got yanî îro li Kongra Riyadê xala herî giring e tê behskirin, hijmar jî ro bi ro zelal dibe. Wek ragihandin jî tê diyarkirin, hemû laşên opozisyonê hatine vexwendin ji hevpeymaniyê bigire, ji hemahengiyê tensîq bigire, platforma Qahîra bigire, Fesaila bigire ya ya Mosko bigire, hemû vexwendî Kongra Riyada tê û li gorî wê heker li hat û li hev kir ev opozisyon bawer nakim gelekî wê sûc jî bi ser keve lê heker hat û gelek nitfaq çêbûn yan jî û ev her tişt jî xeyarat mumkin e. Mumkin piştî wê Sûçî li ser avakirina civata Riyad serkeftin yanî serkeftina wê ew ê Kongra Sûçî pê derxist. Baş e mamoste Abdulbasit, yanî hemû kes dizane niha rewşa Sûriyê û krîza wê û kilîlên çareseriyê di destê dewletên zilhêz de ye bêhtir ku di destê miletê Sûriyê yan jî aliyên nakok de. Eger hûn wekû opozisyon, wekû koalîsyon, wekû desteya bilind di kongreyê Sûçî de beşdar nebin, di nerîna we de, di baweriya we de wê bandorê li birêveçûna wî kongirî bike? Niha min got yanî ev hinekî ji ber ku beriya heftiyekê du heftiya rengek û niha bi rengekî îro Kongreyê Riyadê di babeta herî giring e behs dibe û li dar dikeve piştevaniyek dewlî jê re heye. Ew kongre li gorî wê kongreyê. Wê pişt re ew tiştê dî bê ev kirin û ew siyasetê de jî li gorî berjewendiya yê tê danîn ew ê biryarê bê standin. Lê niha xala giring mesela Kongreyê Riyadê ye. Yanî ez nikarim Kongreyê Riyadê behs bikim sûc çî jê. Ji ber Baş e, li alîkî din eger em. Kongreyê Riyadê herî giring e. Belê. Eger em îtîlafê û desteyê bidin aliyekî, hûn wekû tu bi xwe jî serkirdeyekî Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye ye, partiya we partiyek sereke ye ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, hûn wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê biryara we çi ye derbarî Sûçî, hûn ê hazir bibin yan na? Helbet ev biryarek pirseke giring e. Ew hana dibînê civaka Encûmana Kurdî û biryara Encûmana Kurdî li gorî şert û mercê berjewendiyên gelê Kurd, diplomasiyeta gelê Kurd hingî biryar wî çaxî biryara Endariya Giştî û ENKS'ê hingî wê biryarê wê bersiv bide. Baş e, niha wekû di nûçeyê me dihat, Partiya Pêşverû beriya çend rojan li Şamê bû, rêkeftinek li gel beriya Demokratî ya dijber ku nêzîkî rejîma Esed e, rêkeftinek îmze kirin ji pênc xalan pêk tê, ji wê rêkeftinê jî ku wê bi hev re biçin kongreyê Sûçî beşdar bibin. Hûn wekû Kurd dema ku encûmen bi tena xwe biçe, pêşverû wekû partiyek ku bi xeta sisiya xwe dinase li gel em bêjin beriya demokratî biçe, eger PYD jî biçe, ê wê çawa kêşeya Kurdî yan jî doza Kurd çareser bibe li wî kongirî? Eger rêkeftinek pêşwext di navbera aliyên Kurdî de nebe. Ew belê ew ew yekî rêziya gelê Kurd bi rastî gelekî bandoreke negetîv doza gelê Kurd rov û paş de dixê û kaxeza gelê doza gelê Kurd bi kaxezeke di navbera rewşa nakokiya ku li Sûrî çêdibe mixabin ew gerek Kurd yek alî be lê îro hûn dizanin pêşverû di prosa opozisyona Sûrî de bû yek ji wan jî endamê komîta siyasî bû lê îro biryara wê wextê ji ENKSê derket û hinek Rexnê wê hebûn yan jî siyaseta wê bû, ewana di aîdê pêşverû e. Lê em wek ENKSê, wek PDKSê dibînin ino em di xebata xwe wek çawa me pejirand di hêla opozisyonê û mesarê hevpeymaniyê de berdewam in û îro jî wê neşandek baş Kurd hewldaneke mezin heye di Kongreyê Riyadê de û em karibin doza gelê Kurd bibin Doza herî giring, lê kî karibe doza gelê Kurd bimeşên, lê ez nebawerim rejîmeke ku 50 salî bi doxtê xwe yê zehmet de heta niha Cumhuriya Erebî Sûrî, Komara Erebî Sûrî bi nav dike û ti carî Kurdan nabîne, ne mumkin e ew tiştê ku Pêşverû dixwaze yan jî PYD dixwaze pêk bêne. Helbet dizanim îro çi opozîsyon be çi rejîm be heta niha hinekî gavê mezin neavêtine, Lê wek ENKSê me karîbû belgeke dîrokî bi hevpeymaniyê re imza bikin, wek gelê Kurd, wek me şirîk miletê Kurd û ENKSê pê re ewana nivîsiye. Çi tiştê hatî danîn nezîm di devîn demkî ne û bi şefehî ne jî hetana tiştekî garantî ji bo mafê gelê Kurd rejîma Beşar Esed pêk neaniye û ti carî wê pêk neyênî. Baş e tu wekû serkirdeyekî Kurd yê Rojavayê Kurdistanê nerîna te li ser çûna Partiya Pêşverû ya berdewam ji bo Şamê û bi taybetî rêkeftina wê li gel Beriya Demokratî çi ye ku ew rêkeftin ji pênc xalan pêk tê? Ew siyaseta pêşverû wê riya xwe xtiyar kiriye, wê wê xwe pejirandiye li garê gavê xwe tavêjê. Ewana jî zû de ev danûstandin û tesrîhatê birêz Hemîd Derwîş gelek cara digotin û xweziya wî çaxî çûba poşmaniyek diyar dikir. Ewana aidê Partiya Pêşverû lê em karin bêjin siyaseta ENKSê, siyaseta Partî Demokratî Kurdistan wek siyasetek stratejî mafê gelê Kurd, doza gelê Kurd beriya her tiştî ye li ba me wek ecenda, wek siyaset, wek stratejiyet. Baş e lê Partiya Pêşverû Mamoste Abdulbasit di demekê de yek ji stûnên ENKSê bû. Her wiha di vê dema dawî de jî behsa we yekê dihate kirin ku careke din Partiya Pêşverû vegere nava Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û niha jî ew diçe Şamê. Ev yek çawa tê xwendin? Walla ewana dibîne yanî îro gereke stratejiyeke kurdî serrast hebe û ewana jî aîdê pêşverû e û xelkê pêşverû ne yanî ewana herol awakî bin ewana dibînên siyaseta wê ye tektîka wê ye çawa bîne lê em nabînin rast in û cihê Pêşverû cihê wê ENKSê bû ne di berê diye ne mumkin e jî kesekî dî tir karibe li gorî ENKSê singavê vekirî be ji pêşverû. Baş e, gelekî spas Berêz Abdulbasit Hemo ji bo nerînên te û ji bo tevlîbûna te bi riya Skypeê. Berêz Abdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, tu li gel me bû zor spas. Baş.